Ji bernameya Jiyana Dayikê silavnî taybet û tije hezkirin ji bona dayikê xwe re em dişînin. Bêguman bi hêviyên nû û bi rojên nû û bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê em bi we re ne. Niha jî em li ber derê dayikekê ne. Em derbasî cem wê bibin, em wê nas bikin. Keça kê ji kû derê ye, her wiha çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Ji bona em bi hev re jî nas bikin ka em derbas bin. Dadê Kuçuk. Merhaba. Ahlen ve sehlen ser çava. Çawa ye? Başin. Guhdarên me û şopînerên me ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştînin ji bo nam nas bikin kî ye, keça kê ye û ji kû derê ye. Dema te xweş bi yar. Ehlen û sehlen ser çavê min hûn hatinê. Hûn çawa in? Çi halê we ye? Baş, sax be. Rewşa te çawa ye? Wallah baş e, hûn sax bin elhamdulillah. Yadê kam te nas bikin, navê te? Navê min Razya Dadoş. Vê de raş Dirbêsiyê ye. Mala bavê min li Tilêlûnê bû û berê min li te dê ez li gunda zewicîm û carna mala min hat Dirbês hatim Dirbêsiyê. Belê. Ka ji me behsa jiyana xwe bike. Wa tu li gund jî maye. Destpêkê behsa jiyana xwe li gund jî. A gunda cihê ku ez lê zewicîm ne wê de. Ez çûm o çaxa ez çûm ci mala bavê zarokê xwe em gund min nedîtibû em Tilêlûnê bûn Tilêlûnê wek Dirbêsiyê bû kahrebe bû yanî henefî bûn tu her tişt lê hebûn ê ez çûm wî gunda heya bi kahrebe lê tune bûn. Û xwedê pezê me hebû, belkî 70 80 pez hebû ê me xezûrê me. Me didot, me dikir rûnê erebî, me dikir penêr, em derdiketin berriyê. Ez û bavê zarokê xwe û me dikan bû, em diçûn berriyê, em çûn paş hesekê wî alî. Pir xweş bû. Nedê wê de mahanê hûn diçûn wê dera we çi dikir? Ê em pezê xwe dibir, em diçûn ser pez. Li wê derê. Diçûn heya paş Hesekê. Em diçûn nêzîka Çayê Evdilezîzê wan bû. Eh, em li wê dera bû. Îca pezê me pir bû. Em em ez û bavê zarokê xwe û me dikan wan û keçikek me jî qîz hebû em diçûn. Me heywanê xwe dibir wê dera. Erdê me jî li wir hebû. Em Ew ser erdê xwe jî. Eh, eh, erdê me jî li wê derê hebû. Eh, em çûn ser erdê xwe jî û bi Xwedê ciyana me pir xweş bû. Tu biginek hebkî kar hebû bes xweş bû ha. Ji ana xweştir bû. Niha ca ji me behsa karê xwe bike. Te behsa kar kir dema berê kar hebû. Te çi karî dikir? Xwedê berê kar me her tişt dikir. Li wextê ez li gund bûm ha. Ma bavê xwe ez delalî bûm min nedikir. Bes ez zewicîm min kar dikir. Xaniyê me giş ker herrî bû me herrî dikir, me giş diseyand, em diçûn ka me pûş danî. Her hokek wek ecêbekî me lê dikir û me tanî. Belê we çawa xaniyê xwe lê dikir? Me xaniyê xwe bi kerpîça. Ha kerpîç bû me lê dikir û ez û metka zaroka bû wê diseyan min jî herrî dida destê wê me xaniyê xwe wextê dî berî bi zivistan payîza tayê me xaniyê xwe giş diseyandin me piçikek nedihişt çi heba me giş diseyand em heya me karê xwe ûca me tedî û pezê me hebû me karê pezê xwe jî dikir em diçûn çolê me gîha tanî bi bi şela. Wê çaxê we bi çi tanê gîhayê xwe? Wallah wê çaxê ker hebûn me li kera dikir û danî me ranediştê. Eh, me ker bi xwe re dibirin û ez û metka wan bûn. Me ce şel tije dikir û ez xurt bûm ne wek aniha ez xurt bûm berê pir jî ez pir xurt bûm. Wextê ku ez qîz bûm jî li meha bavê xwe ez timî li hespê siyar dibûm. A li hespê siyar dibûm carna rehmetiya caman digot keçê wele tê tê wer bê. Min got na na ez tê wer nabim. Xwe jî netirsiya. Na wilo bê çem aha xwe davêt ser û min porê digirt û teleb a wela nî yanî deqakê di eyn digiham newala Tilteyrê. Diajot ez diçûm ez ne ez tişkî netirsiyam. Çiqasî kêfxweş bû dema diçû ser. Ow dibe kêfxweş. Min cixare vedixwar. Îca bavê min sibê zû. Ez ji min re helwiyat wan tanî li malê da tanî. Digot tu cixarê xurînî venexwe hingî bavê min ji min hez dikir gelekî. Digot cixarê xurînî venexwe. Helwiyata sibê zû tu radibû wextê tu derê çolê wan kar bera tu helwiyata xwe ji bo cixare tadê li te neke. Pir ji min hez dikir. Belê niha dema ku xaniyê xwe lê dikir hûn çend roj tê diman, tu kê û kê we bi hev re alîkar dibûn? Ê bi xwedê xaniyê me ê me ê gund pir bûn mezin bûn. Me carkê xanek ji pez re lê kir belkî eyn teqrîben mehkê bêtir ez û bavê zarokê xwe û metkî xweyî wî em tê diman. Ey mezin bû ser dil û la me lê kir. Ew ja giş kerpîç bûn û ja me çi xweş bû jî me lê dikir û me henek dikir. Dibû hevî çaxî em rûdiniştin me xwarina xwe dixwar me xwe rehet dikir heyanî Me li mêja xwe wan dikir em dîsa îcar radibûn hetanî ber mixrib. Heya eyn teqrîben mehkê me xelas kir heya me beştê wan girê da û me serî wî giş pûş kir û me giş seyand. Heyana ez hîn derim gund carna ma xezûrê xwe li wê dera hîn xaniyê me li wir hene. Ana xweş e. Ev destê xwe em çêkiriyê Xurfa min ya bûkaniyê hîn wilo yê. Ez wek xwe yanî xwe re bûn bes ne wek te dî em tê de bûn ha. Ew ew xurfa jî hîn a û bavê zarokê me li wê dera bû. Ew jî hîn gişt li halê xwe de yî bes hebkî xwe re bûn ha. Bela kes dema bi ser dikeve wilo fetre û fetre em derê. Erê vay bû belkî 35 sal 36 heft sal em hatin Dirbêstiyê. Erê walla. Erê dema hanê wê dema hanê hûn ji bo çi hatin Dirbêsiyê? Ê bavê zarokê min ket firnê wezifî. Belê. Wezifî rabû ez li gund mam ez teqrîben neh sala li gund mam. Îca wextê bavê zarokê min hat vê de wezifî ket firnê te dî xwende bû hat ketibû ser hat vê de wezifî ê nedibû ez û ca rabû ev xaniya ê min kiriya. Perê min bûn, min zêrê xwe firotin, min ji xwe re ev xanî kir. Ev xanî ana em kir. Ez hatim xurfa tenê ave ax an avayî min tenê lê kir 2000 kerpîç min li gund dibirî tilêlûnê cima bavê xwe. Wê çax rehmetiyê bavê min gola gora min anî metka xwe bikin. Hema bera ji xwe re xurfakê tenê lê kir bes hema ji bo nekev xaniyê kirê de. Xama xurfayê besî wê ye. Rabû ca alî min kirin. Îca hêdî hêdî îca xutê bavê wan wesfî îca êdî min ev xurfa çemento lê kir û berî bavê wan wefat bikir jî ev her du xurfe jî ê te jî ev her du xurfe jî me lê kir û an ev hewş min zêrê xwe firot min ji xwe re kirî. Saeta te xweş bi rastî tişkî gelekî xweş e gimere bi taba xwe hem xanê xwe jî lê kir û jiyana xwe jî berdewam kir. Erê wele ez û bavê zarokê xwe ana Em tê de kêfxweş bûn, bi Xwedê heya bavê wan wefat kir jî em wekî çîkê bûn, me pir ji hev hez dikir ez Belê. Na we ser hezkirinê hev dû kir. Na bi Xwedê Quran wî nedîtibû jî. Belê. Wextêk hatin xwazgînî got Emer Zobaş min navê jî nebihîstibû. Min got Emer Zobaş kû law? Min digot boya bê dewlet kî ecnebî bê çi. Bi Xwedê min navê ew gund min dana gişa jî nebihîstibû. Îja ez wextê ez çûmê yanî wilo zima min ecêbmayî min digot lazê çal vî gundî bieyşê. Ne meriv in. Ew mala comerd in ê me mala dadoş in. Wextê ez çûm digot law ez ê bê kehrebe û bê a ji ava te'l bû bîra hêlê bû û ez çûm ez bûm wek wan. Çi kar dikirin ez min li wan dinerî min nekiribû min dît çi kar dikir ez jî diçûm alî wan min jî dikir. Diçûm gulek dot çilo doşin min ez jî radî ji beroşa xwe diçûm rûdiniştim. Min jî heywan didotin. Bin wan çilo paqij dikir ez jî diçûm wilo dikir. Meselen herî bikirana çil bîr bîra hêlê bû. Min wan nerî şirî datanî ser piyê xwe û dewl dikişandin. Ez jî elimî bûm. Min jî wek wan dewl dat ev şirî datanî ser piyê xwe û bîra hêlê bû. Me pezê xwe pê av dida me hewdê me mezin bû. Ew bîra hanê wek karê malê gişî pê dikir. Pê dikir he. Îca vê taliyê kehrebe hat gundê me jî îca rehmetî apê min wê çaxê ji me re dînemok danî ser. Dînemo bû kehrebe me nema av jî ji terî kişand hê. Dînema xwe me vê dixist kehrebe berê ala tûl hebû ne weke ana tey û bi şev û ro hebû. Me ew jî vê dixist û me ja pezê xwe av da me heriya xwe giş berê herî me giş bi neqila dikir. Giş bi satila bû bi teneka bû me. Me kir herî. Îca wextê piştî kahrebe hat gundê me, me dînemo ji xwe re kirî me danî ser bîrê, me giş bi xirtûma bi dînemo me heriya xwe û karê xwe pê dikir. Erê wele. Ca niha jiyana te çawa ye? Karê ku tu dikir? A niha jî pir baş an ez nema kar dikim. An ez nema kar dikim. Yanî aliyê pez, aliyê lêkirinê û ev tu dûrî wan çûye. Erê berê ez min peznê min hebû li vir ha. Kêfa ez vê xanî a ev ê em lê rûniştî bû xaniyê wan bû. Berê ev xurfa min ew xurfe hebû min ji xwe re heywan xwedî dikirin. Gelekî kêfa min ji heywanan re dihat. A ez diçûm ber wan zadê kê diket ber min ber re dayê min digot bera bixwin. Ê ma bavê min bû li gund bû min heywanê xwe dibirî. Min penêrê xwe ji wan çêdikir, min mast dixwar, me şîr dixwar, min yanî me berxê wan difirotin. Yanî pir min heywana hez ê ana ka ez nema karim. Ma wekî din te xwedî nedikir mirîşk tiştekî Belê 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 mirîşkê min jî hebûn e mirîşkê min jî hebûn. Na çêlek na bes heywanê min te tîn pez û mirîşk jî hebûn. E mirîşkê xwe jî min xwedî dikirin belkî 15 20 mirîşkê min hebûn. Xwedê carkê min kurkek danî belkî 20 dîk pê ketin. Wele bû rojî bavê wan digot evana her dîkek ah wilo çêbû. Her rokere rokere me yek şer jê dikir. Rokere kur awa awa muqele û wan tişt ser destê min çêdibûn. Heywan wilo yanî pez te dî kan ew guh neda ê min a. Ez li wan tedî tedî peyvek heyî dibê hizilkutûv ji jêr lazim e. Lazim tu xwe çîk bike heya tu karim karim. Te ma ser guhê xwe ravê tu tişkî jê naxwî. Erê ev ez jî ez pir ji karê xwe hez dikir û karê min yanî pir jêhatî bûm jî ji Ana jî îro bi destek tê xwedî bike. Eh Welleh min wê rojê got min got ana ciyê min heba min ê dimî û bizinek baniya ez ji xwe re ê ciyê min nemayê. Eh. Erê welleh eh zarokê min mezin bûn û zaroka got edê tu jî nema karê got şekir wan ter çêbûyê tu teebê be. Bes kar bik. Xebera wan. Ez an biz hew. Hedê min ez ana wallah xwarina min tê ber min ez dixwim û vedixwim û nahêlin tew şerga çavê min wilo bûyê. Xwedê ez paldayê min her qetran tîm dixênê. Karê min kiş ew dikin. Erê pir ji min hez dikin zarokê min. Ya de wekî din jiyana te de karekî din karî dervî ku meselen ê malê wekî din te kar kiriye? Aniha ez yanî ê hevala. Ana ez hevseroka komînê im jî e û ez endama kongira star im jî her du. Ez a xoser û a giştî her duya dem. Erê wel her bijî we. Karê te jî çawa Xwedê karê min pir xweş derê. Ji heval gelkî ji min hez dikin. Yanî tên dibê ya dê rast yanî pir kêfa hevala ji min tê a ê yanî ê meclisê ê kongira star yanî dibê ez çûm textor Ji bo çavê me. Textor got bine bera bes karekî bike. Ez giham ez ji serê da ketim ez hatim malê min ji keçika xwe re got û ya dê bine kar mar nema ha. Min got qîza min kar ez her tiştî nakim bes ez dev ji karê xwe bernadim. Ez ber komîna xwe wan bernadim. Got çi min got vaya Ve ez nema nikarim. Ez ve pir ewidî ez pir kêfa em jêr tê û ji gelkî ji karê xwe hez dikim ez dev ji karê xwe bernadim. Kongreya Star wan hatin cim min tedî hatin ziyar ji bo çavê min hatin ser min. Min ji wan got we ra bikiş hûn ne ji yadê ra zîr çep kaxin. Got ne ji yadê ra zîr çep kaxin bine wilo û çavê wê çûyî û derzî li çavê xwe xistiyî kar giş da alîkî û komîna xwe da alîkî. A min got karê xwe ez dev jê berane. Heta te xweş bi rastî va ez bi xwe kêfxweş bûm. Erê welleh. Yanî dayikek wek te gorî ku te karê kiribi jî li kêlekê wê jî tu karê wekî din jî Erê û Xwedê ana îca te dî ku dibê dibê civîn bin tişt bin Ez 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 karê xwe dimeşînim. Ez derim dû xelkê ez bên va civîn henê tişt henê ez ez karê xwe Karê te di nava komînê çawa ye baş? Pir baş e. Pir. Cîranê te Ez komîna te hez dikim pir ev wextê zûlo nebûn digot gula harê ne sax ketî ve digot gula harê ne sax. Kişatin Ez bêjim gula bernamê. Wala gelkî ke gelkî Saeta te xweş be. Te xweş te. Rastî em kêfxweş dibin dema em dayik dibînin. Erê wala e wala ez jî kêfa min jî gelkî ji wer tê. Ez çav dikevim yanî gelkî kêfa min jî ji wer tê. Destpêka em hatin. E kêfa min gelekî ji wer jî tê. Em ser çavar hatin. Tişkî din nabêjin. Na sax bin û em dixwazin înşallah em bi ser kevin. Û înşallah em ê ciyê me vir xweş bivê û înşallah. Em di wê hêviyê de ne tiştî xweş bigihê destê me. Taybet gi dayiknî wek te karê xwe jî dikin him jî karê mala xwe jî dikin. Înşallah înşallah. Heta te xweş be û melekî dirêj jî ji bona te. A we jî û ser çavê min hatinê û îro gelkî kêfa min jî hat min we dî. Sax bin sax sax bin alek û salen ser çavê min. Dayikên hêja û delal ji xwe li gel dayika Razî xeleka me ji bona vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin û dibêjin hûn her şad bin.